تەڤیکۆ ئیرۆ سێ ڕۆژن دەوام لە دەستگەهێن حکومی لە حەسەکێ پشتی بهنڤەدانا جەجنێ دەستپێ کردیا لێهین دەریێن کولیژێن زانینگەها فەراتێ لە حەسەکێ گرتینە مامۆستەیەکە کولیژە پەروەردەی لە حەسەکێ کۆ نەخواست ناوێ وەرە ئەشکەرەکردن ji bo malpera beledî got her du rojên yekşem û duşem ango 26 û 27 vê mehê dewam li kulîjên zanîngeha Feratê li Hesekê tune bû û hîn jî nedyara wê rewşa wan kulîjan çawa be. Di her dem û demekê de PD û rejim problemekê derdixin holê û encamên wê problemê tenê di serê welatiyan re derdikeve. Di van rojê dawî de jî behsa xwendin û proseya xwendinê tê kirin, rejim jî li jêr wê bihaneyê hemû kulîjên zanîngeha Feratê li Hesekê girtin. Rêveberên vanda îzgeh û televîzyona rejimê li Hesekê Fadil Hemada li ser rûpela xwe ya Facebookê belav kirbû ku hemû kulîjên zanîngeha Feratê li Hesekê hatin girtin û ew kulîje venabin ta rêveberiya PD dev ji destwardanê di proseya xwendinê de berde. Beriyanha jî gelek caran ji ber drûstkirina nakûkiyan navbera PD û rejimê de bi taybet di demên pêşkêşkirina ezmûnan de derketine. Dema ezmûnan dihata paşxistin, ziyandar tenê xwendekarin. Piştî wê yekê dîsan rejim û PD li hev dikin û kulîjên Hesekê vedibin. Li gorî şirovekaran ku girtina kulîjan li Hesekê xelekeke dine ji zincîra şanoyên rejim û PD. Ku li Şamê bi hev re dicivin, hemahengî tara deyeke bilind navbera her du aliyan de heye. Di heman demê de li cih cihan kêşeyan peyda dikin. Da ku ji welatiyan re bêjin ku nakûkî navbera her du aliyan de hene. PD destdaniya serpiraniya dibistanên Rojavayê Kurdistanê û rêbazên xwe daxistina wan dibistanan. Ew rêbaz proseya xwendinê ya PD ji aliyê rêbaznas û aliyên siyasî ve bi îdeolojgirî û nepisporiya mamosteyan tên tometbar kirin. û ji ber wê yekê bi hezaran malbatên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ji ber xwendina zarokên xwe koçber bûne.